Di bin dirûşmeya Jin bi îradeya serbilindahiyê civakê û lêdana hêviyê ne, Rêxistina Nûdem bi hevkariya Meclisa Jinan a Şaredariya Gel a Qamişlo ji bo kesên astengdar çalakiyeke li Qamişlo li dar xist. Di çalakiyê de piştî axaftinên bi xêrhatina mêvanan, sinevîzyoneke li ser çîrokên serkeftina jinên astengdar ên ji herêmên cuda hatin pêşkêşkirin û li ser gelek çîrokên jinên astengdar nîqaş hatin kirin. Di dawiya çalakiyê de 10 jinên astengdar bi mertalên birînên li ser li ser îsbatkirina hêz û îradeya xwe hatin xelatkirin. Saeta munezeman û dem xweş û hêa belediyê jî îro ev eşxas kerimandin yanî wan hesisandin wicûda wan jî li mujtema heye û do jî li Hedîqa Azadî îhtîfal bûn bi roja zewî lîaqa. Evro yanî em dixwazin nizra mujtema li ser van eşxasa bixeyire û mecalê bidin wan di gelek ciya de bişixulin kar bidin destê wan cînî tedrîbê vekin ê mihenî ê karê destag û karibin ê wezîfa bin her yek ciyekî dixwazin em mujtema îtîraf bikin bi îmkaniyatê van eşxasa ma inu îmkaniyatê wan pir in bes di mujtemekî de ne dihisin ke inu xelas cismek daîf e û divê di vir de hereka wî tune ye madûm dibînin ma inu exlebiyê wan şehade ne û xwende ne ez va yek yanî ji wan min hiqûq xwendiye û ez malê rûniştîm û ez betal im ne karek û ne tiştek bi îtîbar ha bes celsat nizî hazir bibim zêdetir karekî di tune ye em dixwazin mecalê gelekî pêşiya me bikin.